içinde haddini aşan bir saldırı girişiminde bulunarak HDP êrişa polisan a ser şaredarên Giyadînê şermezar kir. Evren Demir û Betül Yaşar hev şaredarên navçeya Giyadînê agirîne û do dema ku xwestin êrişa polisan li ser şofêr asteng bikin, ew jî bûn hedefa lêdana polisan. Hevserokên HDP Amedê li ber avahiya partiyê daxuyaniyekdan û êrişê şermezar kirin. Hevseroka HDP Amedê Hülya Alokmen destnîşan kir. Serê hevşaredarê Giyadînê Evren Demir şikayaya û tiliya Betül xanim jî derketiye. Wê got, polîsan di ciyê kontrolê de heqaretê li şofêr kirine û lêdanê. Hevşaredar jî ser dengan gihîştine hewaran wî. Lê polîsan hevşaredaran jî derkiriye. Xwestine Evren Demir serdevkî bawêjin erdê û destê wî kelemçe bikin paşte. Serê Evren Demir li erdê dikeve û ser hişê xwe vedişe. Ew dibin nexweşxanê û 6 saat bin kontrola doktoran da dimîne. Hülya xanim got, polîsan rapora nexweşxanê jî biriye û nehat dixwazin dîmenên dema lêdanê jî ji ortê hunda bikin. Hevserokê HDP Amedê Zeyat Ceylan jî destnîşan kir, ê ku êrişê şaredaran kirine, sûç kirine. Kesê ku êrişê hevşaredarê me kirine, hevalê me kirine, sûç kirine. Kesê ku vî sûcê bi wan daye kiriye jî sûç kiriye. Ji ber wê yekê em ya Oluk kuvvetiye ra jî dibêjin, kesê ku bi wan sûc daye kirin ra jî dibêjin, dev ji vî sûcê berdin, dev ji vî krîminalîzekirinê berdin. Li hember vî krîminalîzekirina hanê em ê hem tekoşînekî mezin ya demokratîk û ya hukukî bidin berdewamkirin, bidin meşandin. Yê ku xwediyê van kiryara ne jî ew ê derkevin dadgeha werin mehkemekirin û werin cezakirin. Hevseroka HDP Amedê Hülya Alokmen û yenik dibêje, polîs dizanin ku tiştê ku kirine bêhuquqiye lê hema dixwazin ana delîlan ji ortê hunda bikin. Em viya dibêjin, roja em siyasetê birê dibin, em hêza xwe hemû hêza xwe ji gelê xwe distînin. Tiştê ku gel nîşanî rê me dide em dibêjin ê heqlî ê rast ew e. Hilbijartin jî ew ku kî çi ji sandoqa derkeve bi rastî AKP jî car cana viya tîne ziman dibêje çi ji sandaqê derkeve ya jî çi evê derkeve gerek ev hürmetê nîşan bidin ama wextê ku em derdikevin em ev hürmet nabînin. Em dîsa dixwazin bêjin şaraderiye HDP şaraderiye me şaraderiye gelin herkes bira li ber gel li ber nêrîna gel bira ber sekna gel hürmeta xwe nîşan bide û sekna xwe jî van sekneyên xwe jî ber çavan da derbas bikin. Hevseroka HDP Amedê destnîşan dike hilbijartinê û piştê wê de her carê astengî derdixin pêş şaredariyên HDP. Birêmeyî navçe ya jî navendê hîna de hepsê de ne her ro em dizanin hîna dardora mesela navenda me hîna dorpêç kiriye dixwazin HDP jî gel biqetînin û valayek ya jî cudayek têxe nav siyaseta HDP û gel em viya dibêjin divê avayî de jî ê ser nekevin. Parlamenterê HDP ê Agiriyê Abdullah Koçî derbarê derbkirina şaredaran da pirsiyarnameyek pêşkêşê parlamentoyê kir û xwest di heqê polîsan da lêpirsîn û doz were vekirin. Qecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.